Çiyayê Teymûr endamê Parlamentoya Iraqê ji Duhokê mêvanê min dibê temaşevanên hêja. Silav û rêz bo te kekê Çiyayê. Kekê Çiyayê niha PKK bi salan e bi salan e li Başûrê Kurdistanê ye. Tu dizanî va rojên dawî medya Tirkiyê dibêje piştî ku ev êrîşê PKK li hemberî artêşa Tirkiyê pêk hatî 12 serbaz ku hatî kuştin dibêjin PKK çawa çûye Başûrê Kurdistanê. Lê di dema proseya aştiyê de di navbeyna Serokê PKK Abdullah Öcalan û Tirkiye bi xwe de rêkeftin çêbû ku gerîlayên PKK ber bi Başûrê Kurdistanê ve werin. Yanê kargeriya hebûna gerîlayên PKK li ser xaka Başûrê Kurdistanê destê yekem de çi zerarê dide ewlehiya li Başûrê Kurdistanê? Ferm. Belê, silav li cenabê te û li hemî bîner û guhdarêt Kurdistan 24 bin. Bi rastî hebûna PKK li ser axa Herêma Kurdistanê ziyan û zerareke mezin gihandîne Herêma Kurdistanê. Lê vê te em li destpêkê behs bikin. Yanî PKK bîr û boçûnê min bernamerêjî ya Tirka pelkeşî û radkêşte nav kûriya axa Herêma Kurdistanê. PKK her li destpêka duristbûna we, her li dûmaya salê hefteya demê hate duristkirin, bawerî bi hizra netewî nebû, ne bes bawerî pê nebû, bi şerm û paşkeftin ji dizanî û dijayetî jî lê dikir. Û ev tişte ya xuya ye, yanî di nav felsefa PKK'ê de û bîr û boçûnê we de û hizra we de xebata netewî çi cê nîne. Lewra jî PKK berî demê hatiye duristkirin û xebata çekdarî ragihandî sala 1984 berî êk gule arasteyî cendirmekê Tirk jî biket şerê stêrka sor kir, şerê KDP kir ku hêzê Kurdî bin, çekdar bin, xebat kir dijî dewleta Tirkî şer pa firoşt. Vê çendê ji aşkerayî serkirdê PKK Ocalan Kekê Çiyayî niha Kekê Çiyayî niha Kekê Çiyayî ew felsefa PKK niha jî berdewam dike. Yanî mesela PKK dibêje damezrandina dewleta neteweyî di zerara miletê Kurd de ye. Lê evê dîtinê ji bo dewletê din nabêje. Weke felsefe dibêje damezrandina Dewleta neteweyî ne baş e, ji demokrasiyê dûr ketine, taybet jî Kurdistanê bi nav dike. Dibêje dewleta neteweyî ji Kurdan re ne baş e. Lê ji bo Filistîniyan a nuha jî behsa dewleta neteweyî dike. Yanî ev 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 çi dîtinê ne wekî hev û dû ne ku PKK îro jî tîne ziman. Kerem ke. Mamosta PKK yê hatiye duristkirin. Yê hatiye duristkirin bo hindê da dijayetiya hizra netewî biket û xebata netewî biket. Û ev ya xuya ye. Abdullah Öcalan pertûkeka xwe de dibêjî Talebanî û Barzanî bo mij Tirka dijmintir in çunku ew yê xebateka netewî berpa dikin. Yê cêbecê dikin. Ev tişte nehatiye veşartin. Dê amajekê bi tiştekî dem. Yanî li çarî deh sala 1992 demê Perlemanê Kurdistanê biryar day sîstemê federalî pesend ket. Herêma Kurdistanê bibîte herêmeka federalî. Li wê şevê hêzê PKK her Silêmanî heta Zaxo hêrişî hemû sengerê pêşmergeyê kir, hemû baregayê pêşmergeyê kir, êketî partî ve. Eva armancek hatiye danan. Ew armanc dûnîne destê dijminêt miletê Kurd tê dabî. Ev hêza hatiye duristkirin destê dijminêt miletê Kurd da miletê Kurd her çar parçêt Kurdistanê negihît armancêt xwe. Kekê Kekê Çiyayî nuha te behsa 1992 yê kir, nuha 2023 yan jî. Hebûna PKK li Şingalê mesela. Şingalê berpirsên PKK ê li Şingalê bi xwe dibêjin. Dibêjin Şingal ne Kurdistan e, Şingal Iraq e û em serbilind in ku peywendiya me bi artêşa Iraqê re heye û ew bi xwe jî di nav Heşda Şebî de ne. Sala 2023 a di vê roja îro de ku em tê de jî dijîn. Kerem ke. Belê, belê li Şengar Heşda Şebî ne û li ser sinorê Îranê pasdar in. û li Sûriyê muxaberata Sûriyê ne. Hemî tiştên bes Kurdî nin. Destê we destê hemî dijminê Kurda da bes şirîkatiya Kurda nakin. Destê xwe nakin nav destê hêzê netewî da. Ew armanc e wa Abdullah Ocalan berî bidayeta salê nota berî berî 25 30 sala ragihandî heval. Ev tiştê veşartinî ne heçê zêrevaniya PKK biket û hizir û bîr û biçûnê to biket û bernamê to biket ya xuya ye eva divêt xebata netewî li her çar parçê Kurdistanê ew binbir biket. Ew tiştê dijmina pê çênebûyî, dijminê miletê Kurd, ew dewletê Kurdistan dagîr kirî PKK divêt şînawe vî bernameyê cêbecê biket. Vê cekekê çiyayî ji gencên ku. Û zerar ku. Belê. Ji va gencên ku digihine wan re jî dibêjin em Kurdistana mezin dixwazin, Kurdistan hemû mala me ye. Yanî li aliyekî xwedî siyasetekî wisa ne wekî ku te kerem kirî, li aliyê din jî ji gencê xwe re dibêjin dibê em ji bo Kurdistaneke mezin xebatê dikin. Lê ev tiştê em dibêjin taktîk in, yanî taktîk in. Lê li ser erdê jî ew taktîk bi mixabinî ve zerarê gelek mezin dane her çar parçeyê Kurdistanê jî kerem kir. Hevaleke sala 1992 demê dijayetiya Herêma Kurdistanê kiriya dûr bît ku sala 2017 li bîra me berî pêşeş sala bû. Demê referandum hatiye kirin bû serbixwebûna Kurdistanê pêşî rejêmê dagîrkerê Kurdistanê pêşî Sûriya, pêşî Îran û pêşî Iraq û pêşî Tirkî dijayetiya xwe diyar bikin bo vê hengavê PKK dijayetiya vê hengavê kir got em çi şikila qebîl nakeyn. Her Abdullah Ocalan serkirdê we yê girtî li Îmralî ragihand gotî Herêma Kurdistanê ku tenya herêmeke, tenya kiyanekî Kurdî ye nûke li her çar parçeyê Kurdistanê hey, gotî ew xencereke pişta miletê Ereban re, Wetan el Erebî re, Umm el Erebiye re. Ji ber hindê ev tiştê ew dibêjin bo her êkî yê şareza bît û siyasetê te bigehît û tiştekî ji mêjû we bizanît ya xuya ye ku ew rast nabêjin tenê ew wekû dardestekan e xizmeta va rejîma dikin û eva nûke tête kirin her li Rojava Kurdistanê û her li Herêma Kurdistanê pelkêşkirina leşkerê Tirka yê dibêjin em ê li vêrê werine me. Heko tên hinde miqawema şiklî dikin. Ka ew şehîdê mefroz ev emeliyet mezin ku hinde cara 250 300 hezar leşkerê Tirka topxanê moket roketa firoka têne qesif kirin ka ew zerar û ziyanê PKK. Em hemî dibêjin ev tiştekê şiklî ye. Tiştekê şiklî ye bondê dibêjin em ê diçîne wê re dîf me rawerin. Türk Türk ji eke çûne cihekî berhevniyên wî wî şûnî berde. Belê kekê Çiyayî Teymûr ji belê gelek spas bo te kekê Çiya Teymûr ji Duhokê li gel me bû.